Silav bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Sad, bînerê bernamê Morkirin. Ev e careke din ez hatime di xizmeta we de ji bo pêşkêşkirina xelekeke dî ji bernamê Morkirin ku bernamekî taybet bi êziya ve girêdaye. Bînerê hêja berî em biçîne nik mêvanên xwe û babetê ser îroka ku li ser hilbijartinan da hûn evê raportê bînîn li ser cejna serê sala êziyan ku li kampa Êsiya ahengek hat bagêran û bername dê berdewam bit. Ji destpêkê em xêrhatina we dikin û em îda çend êzidiya hmişkî pîrozî dikin û em rastî em gelek li kampa wan de em êciz bûne ev rû îda rû îda çarşema nîsana sora me got em yanî em êciz bûbûn li xîva de de me got em hevla ji xwe re çêkan danê kim xwe ji bîra bikin û ez îda çend êzidiya hmişkî pîrozî dikim û taybetî ada ku bavê xwe û xwişk û birayê xwe di Elmanya û bi saxî bi silametî em dixwazin xwişk û dakê me ji destê DAIŞ bifilitin. Yani ez xêrhatina qinatê Badînasa dikim û ev sê çar sala me îdê xwe çênekirine îro îda me Êzidxaniye me hevle bo xwe ne îda hemû ka pîrozî dikim. Destpêkê jî em xêrhatina kanalê Badînansa dikin. Bi rastî cihê dilxweşiya me hemû ye amadebûna awal vê derê. Ev aheng jî wekî xelkê me wekî bijî ez mesûlê eçhîzê fenî ev yê simaat û eçhîzê min î fenî yanî amade ji bo her xelkekî her ahengekê her dawetekê yanî her li xizmet de ye. Ev ahenga me çê kiriye bi rastî xelkê me wekî 2014 wan hovanê DAIŞê dika fermanî bi serê xelkê me de anîn. Em ahengê wisa çê dikin ku xelkê me çunkû ku xwe ji pîş bîra bika û ev ev ahenga çê kirîne ji bo helkeftina sala çarşembiya sor çarşembiya serê salê. Em xêrhatina we dikin çite berî. Ev çend sala me xweşî nedîtîne. Îsal cejna çarşemê ye. Me ev hefle aniya ji ber ev çend sala me xweşiyek nedîtiya. Em dam kêfxweş bibin danekî de em awa xweşbîra bikin. Kêfa me hatiye tê li en ev îd îdeka xweş e, cejneka xweş e. Em dîm vê cejnê em çine ber ziyaret. Ev cejneke geleka xweş e vê ca em heflê tînin ji ber rojeke pîroz e. Weke kêfxweşî ye û awa me êzidiya ye em îhtîfalê ew dikin. Xêrhatina qenatê Badîna Sad Gemil Ebro li Kempa Şêxan amade bûye. Ev roka jî wekan dibînin ceşna serê salê ya Êzdî ya çarşema Nîsanê. Ez ceşna hemû xelkê Êzdî pîroz dikim çi li Iraqê çi li Ewropa. Bi rastî ev bitînî sê sal e em li kampa de me çi xweşî nedîtine. Ev roka jî wekan dibînin me hevrê ji xwe re çêkirîne em şebab û keçikê xweşî bibînin û carek ez jî xêrhatina qenat dikim ser sera ser çavan. Silav careke dî. Bîner hêja wek diyar ku çend rojekê dimayîn ji bo hilbijartinên Perlemanê Iraqê. Lista Yeketî Niştîmanî Kurdistanê ya 162 jî hejmareke kandîdên xwedan şiyan kandîd kîne ku biçine Perlemanê Iraqê û şerî ser mafê miletê Kurd û Iraqê bi giştî bikin. Niha jî me du mêvan heyîne ew jî Serokê Lista Yeketî Niştîmanî Kurdistan jimare êk û dîsan jî jimare du jî ew jî mêvan in. Bila bitir ew xwe bidene nasîn ku jimare êk û jimare du hûn her du bi xêr hatin bo bernameyê morkirin. Heka Seyda tu pêşê de wekû Serok Listê Yeketî Niştîmanî Kurdistanê 162 xwe bidê nasîn bitir bo xelkê xwe bo cumhurê xwe. Endazyar Hisên Hesen Nermo, Serokê Lîsta Yeketî Niştîmanî Kurdistan 162 li parêzgeha Neynewa, jimare êk, Mamostayê Peymangeha Teknîkî bûyme bo maweyê neh sala. Li destpêka sala notê peywendî bi Yeketî Niştîmanî Kurdistan kiriye. Bo maweyê sê sala li gel Televîzyona Gelî Kurdistan mişol kiriye. Piştî sala 96ê derbeder bûyme li welatê Elmanya jiyayme. Lê li 2010ê hatime Kurdistanê û min xwe kandîd kir bo Berlemanê Iraqê xola duwê. Ew bû ez bi ser keftim, bûm endamê perlemanê 2010 ya tas 2014. Piştî 2014 jî dîsa min peywendî bi Malbendê Mûsil ê Neynewa kiriye. Niho jî cêgirê mesûlê Malbendê Neynewa yê Ketî Niştîmanî Kurdistan. Dest xweş. Seyda tu şeka xwe bidê nasîn. Gelek spas Dawid Cindî Şêx Kalo xelkê Şingal im. Mureşehim ser lîsteya Yekîtî Neştîmanî Kurdistanê ya 162 jimara min jî ya teselsula min ê di do ye. Bi rastî ez bawer dikim xelkê Şingal û dever jî em gelek ji me yê ku dinas dike me terîfkirina me xelkê ye. Xelk wê zanibê em kî ne û çi hatiye kirin û çi nehatiye kirin. Haliyen ez endamê Encûmenê Parêzgeha Neynewa. Belê, hûn her du bi xêr hatin daxwazê serkeftinê bo we dikeyn. Kak Hisên heka em pêşê de wê pirsiyarê bikin, bo çi te xwe kandîd kiriye ev care? Yanî dîtina te tu dikarî şolekî betir zêdetir ji wan perlemanên xola çûyî bikey? Bêguman wez'ê ê Iraqê bi giştî û bi taybet wez'ê ê Neynewa ku bi taybet piştî hatina DAIŞ li 2014 û ew karesatine rû dayîn li Şingarê û li parêzgeha Mûsil bi rastî xelkek derbeder bû û Şingar hate wêrankirin û wek em dizanîn jî keç û jinê di Êzidiya keftîne destê DAIŞ de. Ji ber hindê jî bi rastî me got em bêyne dîsa careke dî meydana hilbijardina û xwe kandîd bikin da em qarîn bitir ku xizmeta gelê xwe bikin bi giştî wek Herêma Kurdistanê û bi taybet xelkê devera Neynewa û dewrûberê Neynewa ke gelek pêkhatê da jî Neynewa jî wek tête naskirin ke Iraqeke biçûk e her şingarê Êzidî û Mesîhî û Şebek û Kakeyî tê de ne û Ereb û Kurd û Tirkman û Şîe û Sinne jî tê de ne. Eger hem hatîn û bi serkeftîn biçîne Berlemanê Iraqê dê di xizmeta vî xelkê xwe yê Mûsil de bin. Belê kak Dawid te bo çi xwe kandîd kiriye? Tu wek endamê Encûmenê Parêzgeha Mûsilî. Niha te bi çi xwe kandîd kiriye? Aya çi diqayî zêdetir bikeyş encûmenî? Belê, spas. Bi rastî mesela terşîhkirina me ev hukmê ku tecrîbek berî niha me re çêbû. Ez 2013 wextê kes mureşeh bûm li ji meclisa mihafezê re. Bi rastî baweriya xelkekî li me hat, dengekî gelek mezin wî wextî de zêdetir ji 18,000 dengî. Ew wextî de xelkê Şingal û menteqê damê. Heta ku kes karibim temsîla wan bi şeklekî duristî bikim li meclisa mihafezê bi hukmê ku em hemî zanin li wan ehdatha de li wextê êkî heşt 2013 me sond xwar û terdîd qesem ku bikevine nav şuxlê meclis mihafeze de. Maalesef ewî wextî de DAIŞ roj bi roj qewettir bû heta ku hat mihafeza Mûsil kefte destê DAIŞ de. Bajarê Mûsil, mihafeza Neynewa bi giştî teqrîben kefte destê DAIŞ de û êk ji wan menteqa menteqê me menteqa Şingalê bû. Ewî wextî de min kerê ez bi xelkê xwe re bisekinim ku fi'len ez temsîla wî xelkê bikim û ew behweriya ku dayne min ez cihê wê behweriyê bim. Baş heta niha ew baweriya maye bû ku dengê bidene te. Li ser wî esasî wextê min xwe terşîh kirî ez xwî bahwerim wextê ke careke dî bahweriya xelkê li me bê û dengê xwe bide me bê guman em dê karibin dîsa wî şerî bikin li perleman ma eda şixulê serekî yê her endam perlemankî heyî wek mesela teşrîî û mesela reqabî di ser Edayê hikûmetê. Ez bawer im xelkê me em hemî mihtacin e ku em karibin vê doza êzidiyatiyê, qediya êzidiya em karibin çekî bi tir ser bişixulin, ev rêya qenewatê heke tê resmî bê û heker ê neyt resmî jî bê ku vî înwanê wezîfî em karibin bi tir bişixulin. Ser vî esasî min xwe terşîh kir. Belê Seyda Hesen heke bijîn çi cewazî di navbera lista Yeketî Nîştimanî Kurdistan 162 heye û listên dî yê Kûroka pêşdar taybet jî Kurdistanî pêşdar bo Parlemanê Iraqê. Bêguman baweriya min de lîsta 162 ya Yeketî Nîştimanî Kurdistan ke bi rastî hate naskirin niho lîsta Mam Celal e. Mam Celal yanî em hemû jî zanîn. Belku bi îtîrafa xelkê Iraqê bi giştî ke ew wextekî bûye semam emana Iraqê bûye, qariye ku Iraqiya hemû kom ket. Yanî li ser mêzekî û kêşeyên êt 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 serekî ku bêne çareserkirin navbeyna hemû part û û layenên siyasî êt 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 Iraqê di wî wextî de rolê wî gelekî berçav bûye. Ji ber hindê jî lîsta Yekitî Nîştîmanî Kurdistan tête naskirin bi lîsta şehîd e bi rastî. Yanî tête bîra xelkê deverê belku Pêşmergeyên Yekitî Nîştîmanî Kurdistan rolekî î berçav û î tund hebûye beramber tîroristên DAIŞ ku qarîna berevaniyê ji pêkhatên biçûk dorûberî Mûsil bikin her ji Şingarê û heta minteqên Kakeya Dorûberê Mûsil ji ber ku li nava Mûsil rê nedan ku Pêşmergeyê Yeketî Niştîmanî Kurdistan beşdar bibe rizgardana Mûsil lê rolê wan êdî î berçav bûye zêdetir ji 130 şehîdî jî heta niho Yeketî Niştîmanî Kurdistan pê xemetî pêkhatên biçûk ê dorûberê Mûsil de ye. Belê Şêx Dawud heka bê çî cewazî di navbera lista de ji alî êzdiyatiyê ve yanî em dibînîn ku nêzîkî tê te gotin ku nêzîkî 60 heta 65 mireşehê êzdî di listên cuda de heye. Aya çî cewazî di navbera lista yeketî û listê dî de heye? Belê, bi rastî gelek carî dijî me behsa vê meseleyê kire. Yanî lista 162 yanî lista yeketî, yeketî yanî felsefe û û aydilociya Mam Celal ke danî. Her miletekî ku temsîla xwe bike, her miletekî ku karibe dîfaê ji heqê xwe bike. Bi rastî ev tecrûbêt hatîne kirin bi me re wek kadirêt êzdî nêv Yeketî Neştimanî Kurdistan de hîç rojekê rê li me nehate girtin. Wextê ku em tekîd dikin bê no êzidatiya me berî her tiştî ye, yeketî destxweşiyê dike. Yeketî rêgiriyê li kesekî nake. Bi tekîd yanî siyaseta her lîstekê yanî aydilociya wê hizba ku ev lîste danî. Wextê ku em dibêhnin hinek layanê dît siyasî ye ku ew lîstê girêdayî bi ser layanê dît siyasî ve bi tekîd yanî rêgiriyê Yani dîdata azadiya xwe nabînin, huriyeta xwe tu wan lîsta de nabînin. Tekîd e yanî ez bar kim yanî xelk Xelk ji me bi tir jî karê teqîma vê evê meselê bike. Yanî seranserî yeketî û li çend salê derbas bûne û xasan hekerim sê heşt 2014 kem bikene mi'yarekî esasî li vê li vê li vî mewdûî de. Ez berkim dehan cara mewaqifêt êd xortêt Êzidiya êke nêf yeketiyê de beramberî qiyada yeketî helwestê wan çi bûa ji wan re qebûl nekir hindek helwestî mueyen hebûne û her carî qiyada yeketî mecbûr ji bûa bête ser xetê li gel mesela Êzidiya. Li vê derê de li dîtina min de ew e ku heke xelk piştevaniya lîsta yeketî bike, lîsta 162 bike û kandîdêt êd Êzidiyê ser vê lîstê, bi tekîd ew kandîd wextê biçite Perlemanê Iraqê ez di wê behweriyê de me yeketî ne hew mecalê dide, ew dê wî mecalî dide xwe lê ew li bîika siyasî ya azad de yanî jiyana xwe derbas kire jiyana xwe siyasî, bi tekîd ew dê parastina heqê Miletê xwe ke berî berî her tiştî. Bere berî lîst yanî bernamê ên bijinê hizbî bê key qiyadî bê filan bê van bê ev tişt bi tekîd nake. Di ser vî esasî yanî em dibêhnin cawazîke gelek mezin heye nêvbera lîsta yeketî de û nêvbera lîstê dî de. Lîstê dî bi rastî newa îhtîkarek tête kirin. Ji ber vê ke em dibêhnin heker derfetik û furseteke baş ji miletê Êzidî re wê hebe ku doza wan ya ku qediya wan bi şeklekî duristî bête çareserkirinê li Iraqê de ez bawer dikim her dîsa di ser destê mureşihê Êzidiyê di ser lîsta Yeketî Niştimanî Kurdistan de ya 162. Birêz Seyda Husênî Wez îro çûye Parlemanê Iraqê yanî tu Dîtina te di nava yekatî de tu bê azad bî ku berevanî ji êzdiyatiyê bikî? Bêguman, berî niha ji me tecrîbe hebûye. Bi rastî 2010 heta 2014 wek min gotiye te ez endam. Rêgil pêşa bo her mafekî êzdiyan ku bikin. 2010 heta 2014 bo te nimûnekê bînim. Bi rastî 2014 Kak Xalid Şiwanî wextê xwe serokê lijna yasayî bû, lijna qanûnî bû. Peywendî me kir gotî em çî bo êzidiya bikeyn. Me gotê eger rêjeya kota bête zêdekirin. Ewî gotî, gotî me pêşniyar kiriye ku pênc meq'edê di kotê bo Êzidiya em projeyê qanûna yanî yasaya hilbijardinê çun her çar sala careke tête te'dîlkirin. Min gotê me pêşniyar kir me gotê na wela eger eger meq'edekî dî jî bene ew ê Dihokê jî. Çunku Êzidî me ser parêzgeha Dihokê jî heyne wek şaroçka yanî nahiya Biadrê niho em li wê derê rûniştîne û ji bilî komelgehê dî şarî ew xankê wan e. Yanî berî em piştevan bîn di baweriya min de yanî endamên êketî li wê derê li perlemanî jî piştevanê me bûne wek Êzidî wek pêkhatek belku pêkhatê dî jî hemû û vêt em ji bîr nekin rolê Mam Celal daîmen xwe nasiye ku êk ji parêzerên ên pêkhatên biçûk nexasime Êzidî ye. Belê Şex Dawid wekû kesanekî nêzî xelkê Şingalê jî tu tu wê fermanê de ku di wê cînosaydê de derbas bûyî. Dîtina te ka niha Mam Celalî di wî demî de î bijîn î sax be an î ney nexweş be. Ew karesate de bi serê miletê Êzîdî hat be? Bi takîd na yanî mesele ne ku em bêjin yanî heger ne em em vê propagandê ji Xwedê birehim ji Mam Celal re bikin. Ez bar dikim e'lel qiyadat têt di nav dewletî tekîd dikin. Bên weker Mam Celal îsax be ev wez'ê Iraqê min nedigeşte vî evî wez'î. Qiyadat têt Iraqî jî, qiyadat têt yanî dewletê îqlîmî jî vê tekîd dikin. Ez bar dikim here vê pirsiyarê ji ez ebset însanî jî bikim. Bêjte heker Mam Celal hebayê ev wez'ê Iraqê min weke gihabayê vê qonaxê ez bar dikim cewab wê gotbayê na. Bi tekîd Heger em di ser mesela Şingal û Êzidiya ker em behs bikin, ez di wê behwerê de me heger heger Mam Celal ewî wextî de li ser hêl û qewetê xwe bayê bawer nakim gihişte vî hedî. Yanî ev hedê ku em hatîne kuştin û dayik û xwişkên me hatîne revandin û talankirina menteqa me û heta roja ev roj jî yanî em nikarine menteqeyê emar bikin bi tekîd na. Bes her dîsa Wextê ke em bêjin yeketî bi mane her dîsa ser nehcê Mam Celal bê. Ez wê wê behweriyê de me dîsa her kadirê Yeketî Neştîmanî Kurdistan û xasten yê Êzdî bi tekîd dê dê ser wê qediye şixul in. Û ez di wê behwerê de me wextik mucered heger qiyada yeketî ya yeketî rêgiriyê kadirikê Êzdî jî bike ku dîfaa ji heqê xwe bike, Ez bawer nakim ew kadirê me yê Êzidiyê nêv yeketiyê ji de ne qebûl bike û ne nêv yeketiyê ji de bimîne. Lêno ev şexsiyeta kadirê Êzidî ê li nêv yeketiyê de ev e. Ew jî dijîn Mam Celal ku Mam Celal kadrê xwe fêr kiriye bi azadane. Bivabit. Ya ya ez qebûl nakim ez yeketî bim ya yeketî wê min qebûl ke wek êzidî. Wextê yeketî min qebûl bike wek êzidîk û mezlûmiyet di ser me heye û di ser miletê min heye wextê yeketî rê girê li min bigire bi rastî jî ez yeketiyê jî nakim. Heta nû rêgirî li te hatiye girtin? Heta nû rêgirî li te hatiye girtin? Heger rêgirên min hatibe girtin ez kadrê yeketî nedimam. Belê. Ba mêvanê te min dek pisyara şon mêvana jî bikin ke ew ji ber ser hilbijartina tiştek hebetin. Hûn jî bi xêr hatin bo bername war kirin. Her pisyarek weş her du kandîdên bijîn serokê listê Kak Hesên Hesen Nermo dîsan jî Şêx Dawid jimare du her tiştek hebetin azad bin. Pêşiyê de em sopasî li kenafê Badîna ser tên û bernamecê wan kirin ku derfete daye me çend pisyareke ji van kandîdê me yê Êzdî ser lesta 162 lesta Yekitî Niştîmanî Kurdistan lesta Mam Celal bike. Pisyara min bo her du kandîda bi nisbetî serok serokate lesta Yekitî Niştîmanî Kurdistan ku bo cara êkê ye bi dene kandîdekî Êzidî û jimara du şik bi dene kandîdekî dî Êzidî Serokê Lestê Hisên Hesen Nermo jimara êk û Şêx Dawid Şêx Kalo jimara du. Çî şî bûye û biryara kê bûye heke hûn ron kin bo piştevanên xwe û piştevanên Lesta 162. Spas. Baş. Zor spas bo pisyara te. Bi rastî wek malband, malbandê Şingar bêguman yanî berpirsê malbandî jî êzidî bû û kadirê wan zorbeyan êzidî ne. Heqê wan bû, wan daxwaz kir ku serokê lîstê bidene êzidiya. Malbandê Mûsil jî her dîsa wisa piştevan bû bes bi çek îşkaliyet hebû çend ku zor kandîd me yê heyîn hindeka jî Diviya xwe kandîd dikin bo serokê lîstê. Ew bû bi rastî peywendî me li gel Şêx Dawid kir jî meaşê ku du hebû ku ewan bêxine dengdanê li encûmenê ê malbandî malbandê Mûsil û zaîden Şêx Dawid wek cêgir hazir bû û çend mesûlên komîte bên. Me lê rênî belku xedire li me bête kirin eger ê bêxîne yanî dengdanên encûmenê malbendî. Me pêşniyar kir, me gotê kî bi dixwe re şehket bo serokê lîstê navê tu wan dê nivîsîn û bila vir rêkene serkirdayetî qiyadê wek dezgeha hilbijardinê we bila ew hilbijêrin ka kî dê ête destnîşan kirin. Ya duê ez dihêlim bo şêxê xwe Şêx Dawid ji ber ewî pêşniyara wî bû bo Reqem du û serokê lîst. Spas dizanî bi rastî yeketî van tişta van îtîbarata hemî li ber çav datînê. Bi spasî ve kadirê di yeketiyê ê li deverê yanî em bêjinê di Mûsil û ser malbendê Mûsil û ser malbendê ê Şingal jî û heta mintiqa Mexmûr wan jî yanî hema hema xwe tekîd dikir bi ennehu serokê lîstê êzidî bê û heke reqem du jî êzidî bê tu mişkile nîne. Lê no yeketî Ferqî nîne ev êzidî bê ev ev bisulman bê lê bes terkîz û tekîd hate kirin ku reqem êk û di do jî êzidî bê. Bi rastî jî ev meseleke manewiya mezin e ji. Xana dengdanê jî yanî bile icma boya reqem du em. Heta li ser mesela dengdan jî hate kirin gotî heke reqem êk wextêke ji Kak Hisên re biçe reqem di do bile icma hema jî deng da ku reqem di do ez bim. Belê heka sereke dî cemaetê hebit. Pêşîkê ez Ferec Berkat xelkê komalgeha Şêx Ka. Pêşîkê ez xêr hatine we dikim, xêr hatine qenatê Badînan Sar. Sed çawa. Pisyara min bo Kak Hisên. Herê Kak Hisên heke hat û ser keftin, tu dê qarî çî bo devera xwe bikî. Spas. Spas bo pisyara te. Bi rastî wek belkû Şêx Dawid jî amaje pê da, li wezîfeta perlemanî du wezîfeyê tên. Wezîfeke teşrîî ye bo teşrîa yasaya qanûna wan û ya dî jî reqabî ye. Li berlemanî em sozê dideyne xelkê xwe ke wextê biçîne Bexda li gel hemû teban tîmê me, tîmê Yeketî Niştîmanî Kurdistan ew ê biçine wê derê. Ku em hemû hewl bideyn çi yasayên di xizmeta gelê me de, xizmeta xelkê devera Mûsil de. Bînîne berlemanî û ew yasane bêne bêne teşrî'kirin û teswîtkirin û biçine cîhatên desthilatdar ku ew ew yasaya bêne cêbecîkirin. Baweriya min de tiştekî gelekî muhîm, yasayeke geleke muhîm wiha ye ku piştî ewa DAIŞ, piştî 38 û 2014 ew karesa bi serê Şingarê hatîn, me pêwîstî bi yasayekê heye ku yasaya parastina pêkhatên piçûk, ev ên dorûberê Mûsil ku em hem hewlekî cidî bidin yasayeke hosa bête dariştin li berlemanî û biçite cîhatên êd peywendîdar, cîhatên tenfîzî êd ku sultet destî de. Ji bilî hindê jî ku ew xelkê harîkariya DAIŞ kirî ku ew xelke hemû bête dadgehê û bête dadgehkirin, dabgeh ne mafê xwe da li paşerojê çû tiştî dî ew tiştê rû dayî wek DAIŞ rû nede teve. Ji aliyê xizmetguzarî bi rastî em hemû dê hewl deyn li wê derê ke bûdce, mîzaniya ya wextê bête bête berlemanî em dê mihawile kin ku ew mîzaniye bête zêdekirin nexasme bo devera me bo wek Mûsil bi şiklekî am û bo devera Şingarê û hemû minteqê dî û her tiştekî me pê çêbit em bêguman teqsîr nakin bo xelkê xwe xelkê Êzidî. Belê çi bi dengê ji wextê diçine perlemanê çi bi dengê tehalifata jî digel xelk ji ber demê. Belê bêguman ew tişte wê heye bo te nimûnekê bînim wextê em çûyne berlemanî bi rastî bes cê daxê bû biraderên me her nehatine meydanê du rêxrawên Emrîkî bûn hatin peywendî li gel li gel kandîdên ê pêkhatên biçûk kirin. Em 14 kandîd bûn wî wextî de em heft kandîdê Êzidî bûn. Ez ser lîsteya yeketî bûm û ê herekê bû pênc jî partî bûn û pênc mesîhî û êkî şebek û êkî sabî. Ewan hemû hewl da muhawele li gel me kir ku em îlana kutlekê bikin. Bi rastî ez bi xwe gelek wek yeketî ez gelek piştevan bûm. Û pêkhatinî jî piştevan bûn lê cihê daxê hindek dest kefne nava nava wê wan 14 mirova de me neşiya ku em îlana kutlekê bikin çend ku 14 kes wî wextî goran heşt meq'ed hebûn eger em me êk û du girt ba ya ji me re 14 14 meq'ed li perlemanê dikarî tiştekî gelekî baş bikin li xesma û pêkhatin biçûn. Belê Şêx wekû kandîdek jî Yêzdî jî û xelkê Şingarê yanî gelek carê tête gotin ku 90 heta 80 heta 90 ji sedê dengên awarên Êzdiyê di nav kampa de ku bo parteke siyasî bi tenê dê çin. Dîtina te ewan ev axifne yanî ev daxuyanê ser çi esasî de ye? Aya Tirsandina xelkekê bikin ku xelkekê bitirsînin dengê xwe bidene wan yan jî bêjin tezwîrek dê te kirin yanî fiilen jî ku xelk de dengê xwe dete wan. Ev hinde cumhurê. Ev ev yanî ev ev mesela ev vê rêja bilên vê nisbê eger ez bêjim 90 sedî ya 10 sedî ya 20 sedî gel vê cihê vê cihê de istita'a ne istitaat re'î xwendîna şari'ê Xelkê kampa wextêke tu dibêhnî mesele wextê hindek berpirs tên van axiftina dibêjin bi tekîd ya erqam û hisabatê digihiştine ber destê wan ne li deqîqin ya ku wextêke van tesrîhata dibêjin îhtîmala ji nahiya nefsî ve muxataba eqlil batinê xelkekî bikin ku Rîsaleke peyameke bigîne xelkê her deng dengê di me ne wê mihawelê bikin ku xelkêke ne bi wan re jî bê deng be. Bes yanî ez di wê behweriyê de me û behwerîka bilind ji me heye vê meselê xelkê me û dengderê me û bi taybet xelkê Êzidiyê Şingalê gehişte we'yekî întixabî ev mesele bi ser yekî de naborin. Yani dîtina te tirsîne tirsek maye ku piştî wê fermanê wê karesatê wê cînosayda bi serê wan de hatî îro ka tirsek maye ku Xelkê me Êzdî kampa de tirsetin ku bi azadî re dengê xwe nede. Bi rastî xelkê Êzdî natirsê. Yanî ber heqîqetê hin hinek heqaîq hene ber em baş zaniben. Yanî heger Êzdî tirsabanê xelkê Şingal tirsiyabanê ew muqaweme nedihate kirin. Yanî heger heger em Êzdî û xelkê Şingalê min ji mirinê tirsiyabanê ew muqaweme û hewçe şehîd li çûayê Şingalê nedihatine dan. Êka muqaweme hatiye kirin DAIŞ ê ser destê wan xortê Êzdiya û muqawema Êzdiya hatine kuştin, beramberî ke hatine kuştin ceyşê Iraqê hemî bûne. Yani ceyşê Iraqê berî çend rojeke şêx da, berî çend rojeke hat daxuyana hate kirin ku Êzidiya berevanî nekir û Êzidî revî ji wê der Şingarê. Eqlê me wadihe yani ev tesrîhatê duha bi rastî ez xwe nabêhnim û ez ji belengazekî Êzidiya me. Ez xwe êk ji mey Êzidî xwe nabêne ku redda van van daxuyaniya û tesrîhata ji bide. Bes ew wê van daxuyaniyan de. Diyar e ew li wî mistewayê nizm e ê ke miqawema Êzdiya û berxwedana Êzdiya kirî yanî sûkatiyê pê bike ya ku bêhtiramiyê beramberiya wê bike. Bi rastî jî ev ê wiha ku ne di wê kene ku redda wan jî bête kirin. Şarih û xelkê Êzdî, cumhûrê Êzdî ev malmîratê dike, malmîrata bi serê Êzdiya de hatî, ez bar dikim li wextê dengdanê de dê cewaba wan din. Belê Seydê Husên Ekrem bînî alî te ve bijîn tu li parêzgeha Mûsil tu azad î niho biçe Mûsil propaganda xwe bike teswîrê xwe li bajarê Mûsil bi xwe de okey. Nava bajêrê Mûsil. Heye ew emniyeta te peyda bûye ku tu biçî. Nava bajêrê Mûsil baweriya min de aliyê çepî heta hedekî yanî wez'ê emnî î aram e. Bes bi rastî heta niha em neçûyne belku bi nisbeta kandîdên Yeketî Niştîmanî Kurdistan wek kompanyek pê rabûye ku propagandêt kandîda li nav nav şarê Mûsil de bikin û ez bawer dikim rism û ew jî hatine belav kirine. Lê li minteqê dewrûber wek Be'şîqe û Be'zanê ez bawer dikim em azad în çend care ji em çûyne. Wele wetan ho Şingarê em neçûyne me li ber em biçine Şingarê wan jî û deverê dî jî. Çunke piştî ev rûdana çêbû li van deverên keftîne bin kontrola hikûmetê, hikûmeta Iraqê. Meqeratê me yê wek Yeketî Niştîmanî Kurdistan li wê derda mayne û wek meqerê siyasî ne wek hêzê çekdarî tu wê derda mayne û belkû new'a teawinek yanî hevkariyek ji li gel wan cîhazê emnî çî Emnul Wetenî be yan îstixbarat be yan heta Heşd Şe'bî bit bo xizmeta xelkê xwe li wê derê mayne ku xizmeta xelkê xwe bikin li wan devere. Belê Şêx Baha tu ji wekû xelkê Şingalê yanî tu tu ew azadî heye yanî tu dikarî biçe Şingalê nav xelkê xwe bigereyî teswîrê xwe tiştê xwe ew key ew ê naçin gelek cara dê jî bêjin em naçin ê derkê ji ber ku dê bi xwe ew edrekî nederê tu çawa dibînî yanî tu dikarî biçî bêyî. Azadî azadiya însan e. Însanê xwe azad bibêhnê wê karibe bi azadî bişuxile jî. Însanê bêbehwerî bê û ji xwe bêbehwerî bê îhtîmal nikaribe çendek devera ya menteqa propaganda xwe bike. Wextê ke ez xelkê Şingal bim, wextê ke ser Şingal, ji ber Şingal û ji ber êzidatiya xwe hatîme kuştin, bi takîd ez dikaribim çi propaganda xwe li wê derê bikim. Bes hinek cîhat hene, hinek însan hene nikaribe dîaya xwe bike û nikaribe propaganda xwe li Şingal de bike. Ê bi mane baş e, ew heger niha nikaribe biçite Şingal, heger sibe çi ev biçite berleman, yani tu bawer dikî ya ev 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 bînerê dihêje, baweriya wan wê pê hebe ke sibe çite berleman ew biçite Şingal careka dî. Her cihekî însanekî êzidî tê de hebe, her cihekî, her welatek, her her bostika erdê ke bête hesabkirin a êzidiya ye, em em çinê tê û em ê çinê tê û em qebûl nakin êk dagîr jî bikin. Û her em xelkê wê derê ne û her ew erd erdê me ye. Bi tekîd em ê propaganda xwe li wê derê kin û me kire jî û li daxilî Mûsil de jî mesele gelek tebîî ye. Her niha tu biçe nav Mûsil de ev ev dehan ev lîstê dihatîn û ev kandîdê êke hindek layanî siyasî dibêje em nikarin Şingal bikin diçin Mûsilê dikin. Min bi çavê xwe dît. Ne û ev hukmê ku car carna şixulê me ê me meclis mihafide wextê ke min diçin welew li vê fetra hemla întixabî de meclis hate tatîl kirin. Wextê diçî nav bajarê Mûsil digerî ew cîhat û layanê siyasiyê ku dibêjin propagandê li Şingal nakin û diçin nav Mûsil de dikin. Mesela gelek muhim e pîrê me delal heker bes min tewdîhekê bikin. Ez nizanim wextê ke her car her car yani hindek cîhatî siyasî wê bêje Şingal Em naçine te Şingal kêr nayê bi hukmê ku Heşd Şe'bî li wê derê bi hukmê ku Emn el Wetenî li wê derê bi hukmê ku yanî çîzê û dezgehê emnî û îdariyê hikûmeta Iraqê li wê derê ne. Baş e ew pirsyar baş e li Mûsil de kî ne? Li Mûsil de dîsa ne desthilat Emn el Wetenî û Heşd û Ceyşê Iraqê. Ma çawa tu dikarî teamulê Mûsil re bikî tu nikarî teamulê Şingalê re bikî. Bi rastî jî yani Baş e, xelkê me şareza pêtê xelkê me şareza bit. Yani xelkê me bizan wekî te de diyar kirin tu tu yê mireşehî bo Parlemana Iraqê. Heka tu îro neçe di nav Şingalê de tu tu li kes û karê xwe nerênî, xelkê xwe nerênî di derkê de ku jiyanê de daîş ne baş e sibê çê parlemanê dî ça çê wê derkê. Yani pêtê îro xelkê me bizantin ka kî dê bitir. Parastina mafê wan ketin, pitir daxwazî ji wan ketin, pitir piştevanî ji wan ketin. Bi takîd waya yanî Şingal wextê ke niha ez xwe Şingalê dûr kem ez bijim wela Heşdil Şebî hate wê derê ya Emnil Wetenî hate wê derê baş e DAIŞ hat û me tirka Şingal neda. Yanî muesesatê dewlê dewletê resmî bêne wê derê em tirka Şingalê me wela em tirka Şingalê nade. Baş e Seyda Hisên lê dimayê jî gelek propaganda hatine kirin ku hindek kesanê ji êketî ve dibin ku êketî niha ye lawaz bû di van hilbijartinan de geleka lawaz e û dengan nayînetin. Yanî çona hindek kesan kartêkirineke xirab dil êketî ket wekû êketî êketiya Mam Celal ku dehan sala xebat bo rakirî û ava kirî. Baweriya min de ne êketî êketî ji neksê çêbûye. Yanî li sala 75ê êkî şeş wextê êketî hatê damezrandin piştî Îtîfaqiya Cezayirê ew çêbûye. Çendîn yanî tiştê tosekar sazî di rû dayîne yanî li ser êketiyê wan. Eger niho hindek êketî meselen ji êketî vebin baweriya min de êketî her ew dê mînît êketiya Mam Celal û carekeyî dê zivirteve û dê ser lingê xwe sekinteve û gelek qonaxa de derbas bûye. Çê bi hêztir jî lê bê. Û dê bi hêztir lê bê baweriya min de. Belê Şêx Dawud heka hem nefsa pisyarê keyn ku çona hindek kesan ku mixabin yanî ku navê êketî piştevaniya Mam Celal bûyne ew kes nene ku îro ket gorepanê de siyasî de kar dikin. Yani kartêkirinekê dil êketî ket cemawirê êketî li qaîda êketî dê ketin. Bi zanî mesela ku yani te işaret tiştekî de te got Mam Celal ew çêkin rast e Mam Celal piştevanê me hemiya bû. Mam Celal piştevanê her însanekî bû. Mam Celal piştevanê xelkê Enbar û Besrayê wan jî kire. Mam Celal gelek xelk li wê derê jî ayîne pêş. Bes wan însana xwe çêkire. Wextê ez nikaribim xwe çêkim, kesek nikarî min çêjî bike. Bes piştevanî gelek e. Mam Celal furset û derfet dane gelek e ku xwe çêbike û fi'len hindek însana xwe çêkir piştevaniya Mam Celal. Ewan xwe çêkir û piştevanîke mezin ji Mam Celal jî. Mom mesela ku kesek derkeve her car em îstînadê di ser tecribê bikin ez bar dikim peyva me wê bi tir sened pê hebe. Xwedê bi rehmînê Navşiran Mustafa derkeft û goran çêbû şeketî qet bû ez bar dikim yeketî her ma. Ew wextî de propagandek diayek gelek derkeftin de meqteî vîdeo derixistin gotin yeketî nema û yeketî nema bes yeketî ma yeketî xurttir jî bû. Sebeba mana êketî vê ceke tecribê dim hesab nekin Doktor Berhem ço nizam newey nû nehat ser di ser cemawer û xelkê êketî elesas dişixulê li gelek menatiqa hege hinek şexsiyat û ew şêketî dûr keftin jî êketî bername ye. Wextê ku ew bernamey êketî hebê wextê ku ez xwe bibêhnim ez însankî azad im li nêv yeketiyê de êketî her wê mînê. Bi dehan bi dehan însan çin, bi seda însan wê ête nêv êketiyê ji te. Êketî ne dibêjî yanî îbadetil ferd e û ne dibêjî benî mal e û ne dibêjî nizam yanî êk ji me ji êkê re dişixule, em hemû ji êk re dişixulin û êketî ji me hema re dişixule. Ê bi tekîd mesleha esasî ya vî xelkî a van kadirêt esasî nêv yeketî de ye. Heger bê û êk derkeve, tecrûbeka me gelek xweş çêbû, li întixabatê derbas bûyîn. Berpirsê malbendê wî wextî de Mûsil ço geşta layanekî siyasî û Tirk de bireka ew kadira ji vê re ço. Ala esas cîhatê munafis û muqabil hesab kirin ku yeketî keft şikest nema el muhafaza a Neynewa de. Ê bes netîce eksê wê derkeft. Gelek baş e jî el hemla întixabî de însanê ne nikaribe bişixulê, ez nabêjim ney safî bê, însanê nikaribe bişixulê, îhtîmal hinek însan hene rê jî nabêhne ku derfetê wî heye ku wî şixulî bike, nefsiyen teebî bê, îmkaniyatê di wî neben. Ez di wê bahwerê de me êketî wê mînê û lê êketî êketî êketiya vî xelkê ye. Weke Kak Husên jî gotî ji neksê derket. Ne ser esasî benî mal hate çêkirin. Wextê çineksê derkevî bi mana temtîla xelkekî dike û yeketî wê bi qewet jî bê. Belê Seyda Hesen heke bêjin hebûna hejmareke mezin jî kandîda di nav listên cuda de. Yanî nêzîkî wekî me diyarî 65 heta 60 kandîdî êzdî nod listên cuda de ye tey. Kêmtirîn jî list ez bêjim nav yeketî de heyne êzdî ku şeş heftek in. Listê dî jî herêkê heş bîsta û 12 û 13 û serran e. Dê çi kartêkirinê li dengên êzdiya ketin? Ev dê dengên êzdiyan êne belavkirin ji xwe diçin yan jî dê êzdî mefayekî jê belgirin? Bêguman yanî kandîdêt Êzidiya bi rastî gelek in. Her çende ez wek re'î, re'ya şexsî ez li gel hindê bûm ku lîsteke Êzidî ye taybet bête çêkirin. Bes ew tişte nehat û diyar e rolê serkirdayetiya Êzidî îlahwaz e. Nekarîn vî tiştî bikin ku zextî li ehzaba bikin hemû kandîd di lîstekê kom bin. Niho wek te amaje pê day belê eger 60 kandîd yan zêdetir 60 kandîd ne dengên me dê gelek belav bin em dê behsa kotê kin çun kote sê partiyên Êzidî niho wê çoyne kotê. Yanî Hereket Islah û Hizb Teqedime û Partiya Azad û Demokrat ewa her sê eva her sê êk ji wan dê bi ser kevit bêguman ew dengê dî dî Êzidiya dê nasotin. Lîstek ma hayê bi navê kak Heyder Şeşo ke Hizbil Êzîdî Demokratî ye. Ew jî nizanim çî sengiya wê heye. Yanî eger hat û mewcibî qanûna ya ya Sent Lîgoya muedel ku eger denga neynid rêje meselen Qasim Întîxabî neynid ew ji dengê me dêne sotin. Lîstê diyê partiyên ên Kurdistanî jî wek Lîsta Partî Demokratî Kurdistan bawer dikim zor kandîd wanê teym. Bêguman dê tesîr li dengê wan bit û di baweriya min de ew deng dine dê çin bo xelkekî dî. Lê li nava êketiyê êd me belku wek te gotî kandîdên me kêmtir bin ji lîstê dî. Em tu wê baweriyê dayne û tu wê hêviyê dayne ji xelkê xwe, xelkê me ê dengderê me ku berê xwe bidene lîsta 162 û hemû hewl biden dengê wan belaş neçin. Belê Şêx em dibînin li vê dimayê di vê propagandê de yanî Para bitir ku posterên Yeketî Nîştîmanî Kurdistanê di kandîdên Yeketî têne jinavbirn û dirandin. Ev bo çi zivirnî? Îhtîmal bayekî bi qewet tê, baran tê, şêk radikin. Diyar e hindek ciha tene ji ba û baranê ditirsin. Ew ba û baran jî dengê xelkê ye. Xelk, xelk zanê kî heke sûretê filanî hebe, propaganda filanî hebe nebe. Ez bar dikim xelk hemî behra bitir ji xelkê 95%. Her çadirikê û her her heykelikê û her malikê ez bar dikim zanim kî mureşih heye û ser çi qayîmê jî. Ez nizanim bi rastî ez bênim zeîfî ye. Yanî wextê ez biçim bi şev muhareba sûretikê bikim, sûretikê bidirînim yanî bi mane ez xwe ji wî ji wî sûretî zeîftir dibînim. Belê Seyda Husên dibêjin Ev diyarde li Mûsil de heye yanî heta exbar bo bên ev diyarde dirandina tesîra Mûsil heye yanî jî bes bijîn van dorman dira me li Duhokê. Na, baweriya min de ser astê Iraqê hemû heye. Ev zanî nakokî û sîraatên siyasî wê heyin. Vêca xelkek wê heye yanî hindek xelkî. Parteke parteke tunê îstihdaf kin bo çi? Li Bexdayê min got te ew tişte wê hey, li Mûsil jî ew tişte zorê hatiye kirin, ne bes yê yanî yanî yê gelek partiya yê hatine dirandin, li hêre jî li devera me her çende bitir yanî layenê dî yê siyasî yanî biraderê me yê dî rismê wan ê wan têne dirandin ya ji me re em ne di hevrikiyê de ne gel wan û rêjeyeke gelek kêm yanî rismê me têne dirandin welaw ew diyardeke ne şaristanî ye teban ne zahireke hedarî ye di proseyê ewê de di proseyê hilbijardina de di proseyê yanî demokratî de. Şêx Dawid, metirseke dî heye nav aware de ku dema çine hilbijartinê du zarf bi wan tên, zarfekî navyanê serê zarfekî dî jî lista kandîdayan ku lista partiyên siyasî ye. Dema êk ji kesanê tu wan awara biçin ew kin, ew dema navê xwe dibînin ew êkcar tirsin ku dibêjin ev navê wan dişte cihekî dî heka dengê xwe neda filan kesî. Lê me xwe diyar ku li komîsyonê ku ji komîsyonê ew tên ne ku ji aliyê siyasekî yan ji cihekî em tên. Yani çi dibêje xelkê bo vê ewê? Belê zanî ez bar dikim Axir axir telîmatê di mufewediyê hatîne danîn ew heker dengdan ew teswît teswîta meşrût bê. Mana teswîta meşrût çi ye? Her êk nazih bê ê dervey sinûrê muhafeza xwe de bê. Dervey sinûrê muhafezê de bi îtîbar tu nazih daxil ye. Nazih nazih heye li dewletê de ew yanî tu xasen li emeliya întixabî. Nazihê daxilî muhafazê de heye û nazihê xaricî ê muhafazê jî heye. Meselen ev mesela teswît el meşrût tête kirin ke her nazihekî bigore li derveyî muhafaza xwe bê wê dengê xwe de û ev mesela zerf zerfê spî wextê to dengderî. Tê çî li ba museddir ewraq wê wê wereqê dete te, wereqa dengdanê wê dete. Li gel zerfekî î spî. Tê çê pişt kabînê, tê dengê xwe dî, tê wî zerfê xwe tewînî, tê li zerfê spî kir, zerfê spî wê hête girtin. Dê biçî axir çî ba mesûlê mihetê. Mesûlê mihetê jî wê çi bike? Wê navê te di ser nivîsê li gel reqma bitaqa temwînî. Sebeb jî çi ye? Erê ew bitaqa tu taxvî ew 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 karta navê nivîsî dê ji te bo komîsyonê yan jî dê pişt aliyekî dî. Na na dikeve cej. Mana metirsiyek ser vê çendê heye. Na na ez ji bira xwe re bêjim vê meselê min tewdîh bikin. Wextê zerfê didwê zerfê gewir wextê ke navê te di ser nivîsîn Ekrem ul Micêwir reqma bitaqa wî ya temwînî hev çend e dê çi li sindoqekî ew sindoq nayê te vekirin il sinûrê ille bişte yanî mihafezet neynewa mekteba Hilbijardin mekteb întixabat mihafezet neynewa. Ella bişte wê derê. Ferz nayête kirin. Eslen ew qiflê di wê nayêne vekirin. Ev sindoq dişte mihafezet neynewa. Wextê ke xelkê xelkê dengê xwe daye vê sindoq ev sindoq dête vekirin. Lê li vê derê meselen em bêjin kampa kampa Kebertûyê. Kampa Kebertûyê ehdathê di Kerkûk çêbûn hinek mal hatine ji Kerkûk hatine kampa Kebertûyê. Hinek ji Curf Sexer hatine, hinek ji Diyale hatine. Ew xelk jî her wê çi dengê xwe de. Teswîta wî jî her teswîteke meşrût e. Xelkê me, xelkê mihafezet Neynewa ev hezarat aîle li cinûb jî hene. Li cinûbê Iraqê, li Necef û Kerbela û heta bi Sima û Besra jî tu biçî. Muhim, wextê ke te dengê xwe da ew sindoq wê çi te mekteba mihafezê li Mûsil. Wextê ew vedikan wê wî navî di ser xwendin. Ew nav meselen bi hukmê ku sicil li naxibîn li ser nîzamê Aksil û Isis heye el Mufewediya Mûsilê de. El Mufewediya Mûsil de. Wê nav lê den Ekrem el Micêwir, reqma bitaqa temwînî hev eva rastef xelkê Mûsil e. Xelkê weke wextê tu xelkê Mûsil derkevt dê wî zerfê gewr wê rakin û dirîn. Ew li dengê te nanêr te dengê xwe daye kêş. Îda min çû metirsî ser nîne ku gelek kesek netirse te ku ew navê tan çi navê gelê. Pîr Ekrem heger ez çekî di tewdîh jî bikim. Belê ji ber demî jî demî meş neme. Hîç hîç metirsî li ser dengder nîne. Yanî ey xutûret li ser naxib nîne, ser musewit nîne. Ku wextê xwe dengê xwe bide ku keşif be. Hîç tiştekî wiha nayête diyarkirin. Lê no zerfê spî çête va muwezifekî di ew zerf tête vekirin û ew wereqa dengdanê wê otomatîken wê kevête sindoqa elektronî, el ed wel ferz el elektronî wê kevête wê derê de kes nizanê kê dengê xwe daye kê. Belê Seyîd Hesên heka axivina te dimayê bo xelkê xwe bo cemawerê xwe tu çi hê bêjî? Ku sibê bihine ser sindoqa dengdanê dengê xwe bidine te. Daxwazê ji xelkê xwe dikein, bi taybet xelkê Êzidî ku biçine dengê dengê xwe bidin sindoqê dengdanê, dengê xwe bidine lîsta 162, lîsta Mam Celal, lîsta Şehîde, lîsta ku berevanî ji Çiyayê Şingarê kirî û heta heta deverê dikakeya hemû ew lîste weke Yeketî Niştîmanî Kurdistan her di xizmeta gelê me bûye bi şeklekî Eam û nexazme li devera Mûsil. Belê peyva te dimayê şev bo te û cemawirê te. Zayîf, rastî peyama min ji xelkê me hemî re ew e deng heq e. Dengê te heqê te ye. Ew ê heqê xwe winda neke. Bi taybetî ji xelkê Mûsilê re hemî û bi taybet yanî bi xisûsî ke ji xelkê me yê Şingalê re. Xelkê Şingal netirsaye û natirsê. Xelkê Şingal em li mezeqikî û mal mîratîka mezin de derbas bûne û hîj em ê tê re derbas dibin. Daxwaziya me ew ji xelkê me yê Şingal bi wê mêraniya ku ke çawa miqaweme kirin û beramberî DAIŞ sekinîn, biçin dengê xwe bidine her însanekî ku ew bibêhininî baş, her lîsteka ku bibêhinin ew lîste rêgiriyê li wan nagirê, her lîstika ku zaniben wê piştevaniyan kin, wê temtîla êzdatiya duristî kin li Bexdayê dengê xwe bidine wan. Û bi takîd lîsta Yeketî Niştîmanî Kurdistan an tecribe û an qenaa em dibêjin heger muhim ew e xelkê me yê êzdî wê roja sê heşt li bîra xwe re bînin wê karîtê û bi wê mêraniyê biçine ser sindoqê dengdanê. Gelek spas bo herdu kandîdên me, Serokê Lista Yeketî Nîştimanî Kurdistanê jimara 162 Kak Hisên Hesen Nermo jimara yek û dîsan jî Şêx Dawûd jimara du ku îro ku hûn mêvanê di bernameyê mor kirin bûn û daxwazê serkeftinê bo herdu bikar dikin. Înşallah em we herduka jî li Perlemanê Iraqê bînin ji ber ku dîtina xelkê ji xelkek ji ba ye wehî ku hûn dê bitir berevaniyê kin. Belê bînerê hêja niha jî me tê dima ya vê xelekê ji bernameyê mor kirin heta xelekeke dî hindek mêvanê dî her şad û bextewer bin. Medîne û Şêx Medîne. Şêx.